Birêz Îbrahîm dema we xweş be. Li Helebê ango li Şêx Meqsûd, li derdora wê, li Şehbayê, li Til Eranê çi diqewime? Ewqas ciwan tên revandin, ciwanên Kurd. Yanî çi agahî li ber destê te hene? Kî wan direvîne? Di ber çi wan direvînin? Yanî heta niha çiqas hatine revandin ji wan deveran? Îvar baş, silav û rêz ji bo we, ji bo hemû kesê me temaşe dikin. Ev bûyerên diqewimin li bakur bakurê Helebê em dibêjin û heta bajarê Helebê her du taqên me Kurd Kurşîn, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yanî bi şeklekî hovene nêzîkî va deverna dibin. Ev aliyên bi nas û ê nenas. Ê nenas yanî hiro pir grûp derdikevin çete û dizin navê di wan çi ne em nizanin ew girêdayî kê bin kes wan dibêjin em nas nakin lê di serî de ev hemî bermayên vê grûpên çekdar ê girêdayî Tirkiyê ne û ê dudiyan ev erebên hewirde yanî wek Efrîn der wê erebê hewirde li wî derê ev bûyerê dikin û eynî wan jî seranserî bakurê Helebê digerin li ku derê Kurd hebin li wî derê êrîşî wa dikin malê wa talan dikin Yanî hiro em dibînin wek wê dîmena be dayikê li gundê Til Eranê berî vê çend rojan kurê wê girtin û sê welatiyê din jî girtin. Yanî yek ji nexweşxanê birin temenê wî 52 salî bî û ê din jî birayê wî ew jî temenê wî 45 salî bî. Kurê vê dayikê temenê wî yanî 21 salî 22 salî ji bo ku ena gul guhdariya stranekî Kurdî dike. Ma hir wî dibêjin Sûriye azad bî, rizgar bî ji rejîma diktatora Esed. Ma ê hatine yanî azadîxwaz in ew Sûriye rizgar kirin çi ji Kurdan re ew pêkhatî Sûriye re kirin û li li Til Eranê heta niha bêtirî 20 kes hatin girtin û yanî ji wan tên berdan jî yanî lê hîn heta niha rewşa derdora sê çar kes ne diyar in. Til Eran em dizanin em zanebin çikê xelkê me jî nas bike. Ev her du bajarokê Kurdî ne li başûrê Helebê ne girêdayî herêma Spîrê ne. Ev gelekî her du gund her du gundewar yani em karin bêjin reng bi reng in çandiniyê de gelekî pêşketiye axa wê yani erdê zêviyên xelkê hev bû derê erebên hewir der derdora wê derê ew kesên eşîrên berê hinek gelek eşîre hene û erebên wê derê jî yanî berê hinek ba grûpên Baqir girêdayî Îranê bîn niha jî bi navê Emn el Am diaxivin tên welatiya digirin û dîmenekî din jî dihû welatîkî dihû ciyana xwe dest da ji ber ku temenê wî 65 salî bî hatin pîç çavê wî hew ji Til Eranê bî xwestin kurê wî bibigirin bi tuhmeta te gule avîtî wî jî gule navîtî gel bavê xwe rûniştîbî gel cîranê xwe rûniştî pîşa deriya bavê xwe lê bavê wî çiqa hewldan kir wî negirin xwestin bigirin piştî bavê wî yanî aloziya dil ver çêbî û ciyana xwe dest da ew grûp dev jê berdan û çûn. Yanî her tiştê tê çêkirin hirû Şêx Mesûd Eşrefî ye. Yanî taybet Şêx Mesûd vê hacizên rêbendî kontrolê dîna ne. Derdora cem Parka Zîraa, ê din bayê li Ewarê, ê Siryan, welatiya digirin, ciwana digirin, telefûnê we se dikin, heta çentê jinan se dikin, gotinê ne baş unsuriyê bi heqê xelkê me dikin, gefa didin ciwanan herin ji rêveberiyê xwe re bibêjin em werin em ê zarokê we jî bikujin, em ê jinê we jî bikujin, em yekî nêlin. Yanî hev gefê tê kirin, taybet jî ev grûpê Emşat seranserî Siryan hene, li her deverkê hene û grûpên ew jî hene, Hemzat jî hene û Firqa niha jî heye, 62 jî hene, gelek grûp hene. Ev grûp giştî xwe bi navê Emn Am nîşan didin, lê di karê xwe de jî girêdayî Tirkiyê ne, ev binpêkirinê tên kirin li wî derê pî çavê Emn el Am, Emn el Am heta niha ti biryarê nestandiye. Yanî em dibînin ev ev derî hatin vekirin esas şer sekiniya û romê wê jî em dibînin hewldanên wê dûrpêçkirinê berdewam e. Yanî nêlin xelk bi rehetî derbasî deverên rejîmê bibe, ew ji derê vegerê were û heta em dibînin niha jî heft deriyên girîng Dêr Hafêr û Esriye, Derê Şam, Derê Helebê ew jî girtîne. Birêz Îbrahîm, we îro agahiyek jî yanî belav kiribû behsa revandina du keçan jî dikirin. Çi agahî di derbarê wan de li ber destê we hene? Ew çawa hatine revandin, bi çi rengî, kê ew revandine, çarenûsa wan niha hûn tiştekî li ser dizanin gelo? Ev du keçik ji gundê Nêrebî ye. Ew jî gundê Nêrebî gundekî Kurd in ji bakurê Helebê herêma Şehba ye. Li wî derê jî piştî hev 8 ew didiyê meha dew didiyan 2024 piştî hevê hêza hevbeş Hemzat û Emşat destwerdan li wî derê kirin û kişandina hêzên rêveberiyê xweser wê demê li wî der derketin. Ev grûpê Hemzet taybet nişîniyên we gundên derdora Nêrebî yê pir gundê we jî erebî ereb hene ew bi gim navê Hemzat in. Îro saet yazdan hatin her du keçik temenê yekê 13 salî yek jî 15 salî ye yanî xwe re dilîstin ev keçik dilîstin pîşa mala meta xwe li wî derê li malekî yanî vala yek xwediyê we derketine yanî xwediyê we dema vedigerin wek keçikina bangî wa bikin vegerin mala xwe nabînin tune ne kes nizanê ku va çûyîn kê birine û heta niha ji berî vê çend deqa jî ez dîsa diaxifî minik malbetê we re dibêjin ti agahî tune ne em nizanin kê birin dibî hev zarok in yanî çawa ji bo çi ye yanî ti agahî carekê nînin û xwediyê wan gelekî yanî yanî wek dibêjin li benda dengekî wa bîsin cîhetek ji war alîkar bê yanî hev jî tiştekî yanî heta zaroka jî direvînin yanî ne bes însanê dibazin yanî em bibêjin belkî me hinekî karê leşkerî kiribana ew karmendê rêveberiyê bana lê hev zarok guneyê van çi ne werin revandin hev jî ji bo fidiyetê bo fidye werin standin û ev tiştê dixwazim ez dengê me bigihîne hemû partiyên me Kurdî rêveberiya xweser hêza Hêza Ewlehiya Giştî Emn El Am, Rêveberiya Sûriyê yanî heta çi wextî ev gundên me yê Kurdî li di bin kontrola dewleta Tirkiyê ew hevalbendê wan Emşat û Hemzat hemû binpêkirin bi heqê wan tê kirin kes li kêleka wan nasekine kes alîkariya wan nake yanî dengê wan rastî îro dixwazin Kurda qir bikin li Til Eranê bi rastî dixwazin ji wê girtina wan revandina wan û piranî jî berê re derketine piştî komkujiya 2023 çêbîne û kesê hîn derdora 300 kesê wan revandin yani çarnûsê wan nediyar e lê dîsa jî dixwazin kesê mane jî ji wir revande bidin ji ber ku dest û xwe Yani Birêz İbrahim tu dibêje heman sînaryoya sala 2013 tê serê Til Hasil û Til Eran wê demê jî dîsa grûpên çekdar bûn yani heman grûpên Îranê ku hatin Sûriyê hukm kirine. Hûn dibêjin sînaryoya wê derê dewam dikin yanî ya wê çaxê dewam dikin dîsa. Eynî hew bi xwe ye. Yanî piranî ciwanê wê derê koçber bîne, kesê mane temen mezin in, dixwazin wan carek din wê derê qêr bikin, hur û nêrebî jî dibe û Efrîn jî pê çavê me giya. Yanî em bîr nekin Efrîn niha dîsa va binpêkirinên berdewam dikin, va komîteya aborî ya ava kirine, mal û milkê Kurda talan dikin, dest bi demsala zêtûna kiriye, 15 mehê du roj din dest pê dike, lê berî vê çend rojan me dest bi diziyê dît, dîmenên diziyê seranserî Efrînê ew jinên Erebên hewirde û zarokên wan diziyê dikin û hêza ewlehiya giştî jî dibêjin ti selahiyetmerd tune em kesî bigirin û xwediyê wan jî û xwediyê wan jî naxwaz derbas dika derbasî nav zêviyê xwe bibin ji wan re çadir dînane û çekdar wa yanî em dibêjin dişopînin xwediyê wan nika derbas bibin de dema wa ye lê erebên hewirde diziyê dikin talan dikin dema wa ye. Pirsa dawî ji we bikim Birêz Îbrahîm. Berî du rojan Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî got ku bila xelkê Efrînê xwe amade bikin ji bo vegereke bi rêxistinkirî ew niha ji bo vê dixebitin ê pirsgirêkan çareser bikin. Qet pêwendiyê we li gel şandeya danûstandina heye ku hûn van agahiyan di derbarê Efrînê de bigihînin wan. Îro roj hûn xwedî agahî ne. Li Efrînê çi çêdibe, kî direvîne, kî didize, kî talan dike. Peywendiyê we li gel wan hene, hûn wan agahdar dikin ji bo ku van mijaran di danûstandinan de nîqaş bikin. Ev birê alan hev pirs yanî hir û yekî ji ba şanda dandin û standinê ê di bi Şamê re dike yanî hir û me me dît me got yanî rewşa vegera Efrînê ê çawa bê yanî bê gelek binpêkirin hene û gelek yanî zûr li ser xelkê me heye em dixwazin herguliyê wên çi bin ê çawa vegerin ti agahî mixabin nedodin me got tişt hûrgulî destê me tune ne. Lê wek me ji birêz General Mezlûm Ebdî fehm kir ino xelkê me vegerin grûp grûp. Hinekî êge li metirsî ser wa tune bin yanî temen mezin bin tiştê dihane yanî behsa we yanî wek tiştê me jê fehm kiriye. Lê dîsa jî em dibêjin gerek çareserîk were kirin li li Efrînê. Heger vê grûpên çekdar bimînin, erebê hewirde bimînin, dizî talankirin bê, kuştin û lêdan hebe, ez bawer dikim yanî xelkê heta vegere jî rehet nika ciyan bike û deverên ciyana wa jî tune ye. Ji ber ku dizî talankirina mûsimê çû, xelkê me yê vegere çawa bike û derê ev hev cîhetên eleqdar her du alî Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê hew berpirsiyar in çawa vegerînin û ê di serî de jî ewlehiya wan ava bikin yek û walîkariyên wan madî werin kirin çawa ciyan bikin malê wan hatine dizî dalan kirin mewsimê we tune ne yanî em jî bi rêya televîzyona we em bangaziya xwe dişînin ji rêveberiya xwe ser û ji serî de jî General Mazlûm Ebdî em şandikî Efrînî wek em jî wek mafê mirovan nav da me dawet bikin, em li gel wan rûnin, em ji hûrguliyê wan nas bikin û em zanibin çawa xelkê me kane vegerê, nika vegerê. Em jî vê bi riya we tekez dikin, birêz General Mazlûm Ebdî dengê me bibîsê û daweta me were kirin, em zanibin çi tiştê wir dibin, hir û ne bes vegere, lê hir û garantî gerek e, hir û çawa vegera xelkê me û derê herin, werin parastin, te'dîl wan nebin, îşkence nebin, mal û milkê wan vegerin. Îbrahîm Şêxo çalakvanê mafê mirovan gelekî spas we agahiyên berfireh derheqê revandina mirovan û him jî rewşa Efrînê ya taybet we agahî bi me re biparve kirin. Spas.